ev bekenî û bîranîna min navê wê Ecela Mutun e. Sal 1984 bû. Ez li Bayburtê gundê Sığircî îmam bûm. Cîranekî me gundî hebû, navê wî Xalis bû. Ji çûbû Stenbolê karî wî hebû. Hatê zivirê bû, bilêta postê birî bû, sarê ekspresê bû. Malûm poste li her duraqê disekine, ekspres nasekinin. Ekspres zû tê, posta dereng tê. Em bên posta 24 saat a Stenbolê were Erzurumê, ekspres 12 saat da tê. Misal dibêjim, tam saatê wan nayê bîra min. Ya wextê kontrolê de memûr dibêje xalo tu 6 sar bî, divê te bilêta postê birî, tu sarê ekspresî bûyê. Divê lawa çi bikim, her du jî tîreninin, divê her du jî tîrenin ama divê postê hêdî diçe, ekspres zû diçe. Divê ew karê min nene, karê makînîsta ye. Divê temam da tu gere ji vira pêya bê sarê postê bê postê werî. An jî tu ferqa bilêtî wî bidî. Xalis tu wele law Ecela Mutun e. Her ji makînîst re bêje bira hêdî qêdî postê baş o. Ecela Mutun e bira ew ji acele neke.